Znarên ji koka axan, dîroka ax di hewman, ferq nake kevnare an nûjen, nêz dûr bi û ji wan. Xwe avane zan û zaman, di demsalan da jî li gel mij û fûran. Ew çiyayên lipey kêlehîn ha li dû afirîne, bi li dû sayînan. Mîna her nasname mane bi dîrok û her sazûman, di rojên saî de jî bi gelên xwe bi her rengan xwe li hêvan. An li dû ji guh bi rastî her bi dil û nexşevanî bi wecewanî huzûrê vîsan. Xweş xêr tevî lîsan bi hev dest pêkê li dû xwe bi xwezane peyvan. Zan û zaîn û sazûman ava kirin dû avadan her tim ji dil bi gelan man. Ferq nake gel însan lîsan û nirx û baweriyan hevahengî stran. Li dû hev wek jiyan û jîn û jîndarî viyan û pek de jiyan, hevahengî beramberê wan zextan her silav û dilgeşane meşiyan. Rûperên ji demên dem û devran û ên parekevnan ne hewman. Nûjenî çandinî bi gişe sazî her kome çand bi kom hilberan. Pîvanên cîran û cîhan ji xwe diher li serê kursiyên dibistan. Her demî ji hîn pîroztir bi hêstên kurdemîn her bi hev bedewî man. Rih û dilê diveze ji dayika Kurdistanê li ser bîrageran. Ji zaînê li dû xwe zanînê bi bîr egerî her perwerdan. Her bi çanda giştî alî karwan lê li ser axa bi tîrêjên rojê jîn dewan. Bi rengên dara malbat bi hevdûn xwe ji kokê şîne wan û zala wan. Rengahengiya çanda însanî bi jîrwaniya pirrengiya zimanê kurdewan, bi ji her bi xwe jî mîna dilê bi jîrbûn her zindî û her bijiya gelerî man.